Me. Em ê we xeş kin. Em ê we xeş kin. Ew ciyê me ye. Hewl dide bi kurdî baxive ji bo kişandina vî dîmenî. 俺たちは暴力を望んでないどうして目の敵にするんだ Ev beşeke ji fîlmê Hemû Diaxivin ê kurdî japonî li Tokyoyê. Bavo ev dibêje tu dereve dake pêşe Sînaryo bi zimanên kurdî, japonî û zimanê îşaretê ye. Ev ê hene û ew zelama. Derhênerê fîlm Kîn Kawayî ye. Wî xwest giringiyê bide danîna peywendiyan di navbera çand û zimanên cuda de. 監督の河合と申します、えーこの映画は言語をテーマにした作品で Balê dikişînim ser wê yekê ku çawa mirov di hawîrdorekê de ku ji zimanên hevdû fam nakin, têkilî û danûstandinê bikin. Ez li ser vê mijarê gelekî hestiyar im. 通じ合わない中で Hêvî dikim ji bo kesên temaşe bikin derfetek be, da ku ji nû ve hizir bikin ku ew çawa dikarin bi mirovên xwedî çand û zimanên cuda re têkiliyê deynin. Akterên Kurd ji Bakur û Rojavayê Kurdistanê ne. Ev ê dîsa serê me tê kena balayê de. Sekreterê Giştî yê Komeleya Çanda Kurdî Japonî jî hêvî dike fîlm li festîvalên Kurdistanê bê pêşandan. Fîlmekî şeklê komedî ye. Bi rastî hem Kurd hem Japon bi hevaltiyeka baş ev fîlma çêkirin. Em hêvîdar in li Kurdistanê festîvalên Kurdistanê jî bête nîşandin. Ez li bajarê Wanê hatime Tokyoyê. Vê derê fîlmek hate kişandinê. Fîlm navê fîlmê hemû kes diaxivin. Ser ew mirovê nikarin bibîsin, nikarin biaxivin, ser wan hate kişandinê. Em pênc karakterê Kurd jî me leyîst. Fîlmê Hemû Diaxivin dê beşdarî Festîvala Fîlman a Navdewletî ya Tokyoyê bibe û ji mijdarê pê ve dê li hemû sînemayên Japonê were pêşandan. Nûşîn Hemê, Rûdaw.